Silav, êvar baş, hêvîdar hûn baş in hevamno. Dîsa pêşketinê gelekî ciddî hene. Heyecan di asta herî bilind daye. Çawa ku me analîz kiribû, li gorî analîzê me pêşketin çê dibin. Îro mijwara bültenek nûçeyan amade kiriye. Piştî bültena nûçeyan em ê hinek analîzên siyasî bikin. Serdana Nêçîrvan Barzanî ya Enqereyê me şîrove bikin. Daxuyaniya Mustafa Karasû heye, yek ji rêveberên girîng ên PKK ye. Ka em binêrin navaroka daxuyanî wî de çi heye di derbarê hem vê pêvajoya dawî de ku li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye pêşketiye û hem jî di derbarê şerê rojhilata navîn de em binêrin ka Mustafa Karasû çawa li meseleyan denêre. Ew jî em ê şîrove bikin. Ez bê ku wext wenda bikim em çend nûçeyan ji were bixwînin, nûçeyên normal in û paşê jî em ê cih bidin analîzan. Bi taybetî çûyîna Nêçîrvan Barzanî ya Enqereyê çi îfade dike? Çi ji Kurdan re tîne, çi ji Kurdan digre? û paşê jî ez ê helê we bipirsim. Di vê navbirê de ez bînim bîra we ev hefteyekî ye ez li gorî xwe hin şîroveyan dikim di derbarê Siberoja Kurdistanê de ev tengasiya ku dewleta Tirkiye ketiye plan û projeyên Amerîka û dewletên Ewropayê yên di derbarê Kurdistanê de û em dibînin ku rojnamevanên nêzê AKP jî yan jî rojnamevanên çapemenî AKP di çarçoveya nirxandinê me de şîroveyan dikin. û ev jî giring e. Bi şiklekî tê wê manê ku tiştê ku me gotine têne piştrast-kirin. Eger hûn bixwazin binêrin ez pêşî çend nûçe ji we re pêşkêş bikim. Dem partî mezin dibe li gorî anketan. Heval jî bila komîser hev bibin. Ji me neqetin îro nûçeyên gelekî balkêş hene. Li gorî anketa navenda Raman û Lêkolînê ya Spektrum Hawzê ku vê mehê hatiye çêkirin, CHP partiya yekem e li Tirkiye, AK Parti partiya duyem e, Dem Partî jî partiya sêyem e, rêjiya dengan em ê bi were parve bikin. Anket di navbera yek û nehê cotmehê de li hinek bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê pêk hatiye ji 2235 kesan pirs hatiye pirsîn. Pirs jî ev e, eger vê yekşemî hilbijartin pêk bên hûn ê dengê xwe bidin kîjan partiye? Ji sedî 16.2 bê alîne lê dema ku dengê bêaliyan wek hev li partiyan were belav kirin rêje bi vî şeklî ye. CHP ji sedî 33.5, AK Parti ji sedî 27.1, Dem Partî ji sedî 10.6, MHP ji sedî 9.5, Partiya Zaferê ji sedî 5.6, Yedînê Refah ji sedî 5.2, İYİ Parti ji sedî 4.5. Dengê partiya Demê beriya niha derdora ne hebû niha biye 10.6. Ev jî meh bi meh zêde dibe. Li gorî anketê ji sedî 58.5 xelkê dixwazin hilbijartinên pêşwext pêk werin, yani demekî berî demekî hilbijartin pêk bên hikûmet bigwere. Ji sedî 41.5 jî naxwazin hilbijartinên pêşwext pêk werin, yani hilbijartin di dema xwe de werin kirin. Her wiha ji sedî 71.7 xelk gotiye rewşa wana a aborî ji rewşa berî xirabtir biye. Ji sedî 11.9 jî gotiye rewşa wana aborî baştir biye. Yani ev jî nîşan dide di nava civaka Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê tenê ji sedî 11 însanan ji berê dewlementtir bûne. Yani pir kêm yê de jî xizan bûne, feqîr bûne, hêza wana kirînê kêm biye. Li Bakurê Kurdistanê erdheş pêk hat 5.9 ev rêjeyekî bilind e, dikare bibe sedemê hilweşînê. Li Meletiyê erdhejek bi hêza 5.9 pîleyan çêbû, navenda erdhejê navenda Qelayê ye. Afadê diyar kirt ku erdhejê saet derdora 10.5 de rûdaye, kurahiya wê 10 kilometre ye dibinê erdê de. Meletî, Roha, Xarpêt ketine bin tesîra vê erdhejê. Wezîrê Karê Navxweyî Dewleta Tirkiye Alî Yerlîkaya ragihand ku li Meletiyê avahiyekî, li Rohayê avahiyekî, li Xarpêtê jî avahiyekî hilweşiya ye. Özgür Özel diçe Bakurê Kurdistanê, ev jî nûçeyekê din e.
Serokê giştiyê CHP Özgür Özel di komcivîna partiya xwe de diyar kir ew ê bi şandeyekî biçe hinek bajarên Bakurê Kurdistanê li gorî bername Özgür Özel wê bajarên Amed, Batman, Merdin, Şirnex, Colemêrg û Wanê ziyaret bike. Serdana Özgür Özel wê bi Amedê dest pê bike, bi Wanê jî bi dawî bibe. Özel her wiha da xaftina xwe de behsa silavdayîna Bahçeli ya Dem Partiyê jî kir, got em diyaloga ku bi Dem Partiyê re çê dibe rast dibînin û em piştgirî didin vê diyalogê. Hefteya pêşiya me jî em ê li Amedê, Batmanê, Colemêrgê em ê biçin Wanê bi xelk re civînan pêk bînin ji bo ku destên girtî vebin, dîsa guh bidin hevûdû, hêsrên dayikan bisekinin û hatina şehîdan raweste, behsa eskerên kuştî dike, çi ji destê me tê em ê bikin. Bila gomana tu kesî tune be ji bo hêsrên dayikan bisekinin çi ji destê me tê em ê bikin. Niha hevalên hêja divê derê de îtirazekî me heye. Mesele ne ku rawestandina kuştina eskeran e, mesele ne ku hêsrên dayikan bisekine, elbet ev giring in, lêbelê ya esas ew e divê Özgür Özel, CHP û partiyên din zanibin, beriya her tiştî divê mafên netewî ê gelê Kurd were qebûl kirin. Di destûra bingehîn de were bicih kirin û milletê Kurd hewcedariya wan bi çi heye di aliyê mafên netewî de divê ew werin bicîhanîn. Wekî din çi dibe bila bibe meseleyên talîne detayên ev meseleyê çareser nake. Yani kuştina eskeran ji bo raweste pêşî divê tu heqê Kurdan nas bikî. Yani tiştên ku bûne sedema şer divê pêşî ji holê werin rakirin. Şer raweste manawî çi ye? Wextê ku sedem ji holê neyne rakirin. Milletê Kurd çima dest bi şer kir? Çima daw vekir? Heqê netewî. Ji ber vê yekê divê heqê netewî Kurdan pêşî were naskirin, paşê gav werin avêtin. Wextê gav têne avêtin jî ew dikare merim nîqaş bike ji bo rawestandina şer, ji bo rawestandina hêsrên dayikan û her tiştê. Niha Özgür Özel ew ê biçe serdana Selhedîn Demirtaş jî ew jî di vê çarçovê de ye. Êdî tekilî AKP bi vê meselê re heye tune vê gavê baş nayezanîn. Gelo AKP Özgür Özel dişine serdana Selhedîn Demirtaş çi tê nîqaşkirin wê derê em tam nizanin lê Dem Partî jî hevserokên Dem Partî jî wê biçin serdana Selhedîn Demirtaş. Tabii beriya vê serdana Bakurê Kurdistanê ye. Özel ji Wezareta Adaletê ya Dewleta Tirkiye xwest biçe serdana hevserokî berê HDP Selhedîn Demirtaş lêbelê Wezaretê heta niha tu bersivek nedaye Özel. û çav li rêye ku Özgür Özel hefteya pêşiya me plan bike biçe serdana Demirtaş li zindana Edirne. Wekî din Dem Partî jî ragihand ku hevdê meha pêş me hevserokên Dem Partiyê ez hevdê mehê gotiye ama kîjan mehê nizanim. Hevdê mehê ya sibê ye ya jî meha pêş me ye. Tuncer Bakırhan û Tülay Hatîmoğullarî jî wê biçin Selhedîn Demirtaş ziyaret bikin li zindana Edirne. û xuya ye ew ê jî bibe yek ji aktörên meselê eger mesele pêş keve. Ama em çawa ku dibînin ji rêveberên Kandîlê yan jî ji rêveberên PKK tu hêviya ku ev pêvajo pêş keve tune ye ji ber ku bawerî bi vê yekê tune ew di wê qenaetê de ne ku ev hewldana AKP MHP tenê ji bo têkbirina Kurdan e perçeyekî şerê taybet e dixwazin pêş bixin. Yani tu niyeta wana ku meselê çareser bikin tune ye. Ez pêşniyazê we dikim hûn daxuyaniya Mustafa Karasu ku min ha mijwara amade kiriye bi şîroveyê xwe godar bikin. û em ê tiştê balkêş bibêjin. Niha hevan no. Tiştekî din Nêçîrvan Barzanî çima çû Enqerê. Ev mühîm e. Ez dixwazim vê yekî bu ara şîrovê bikim pêşî nûçeya ku me amade kiriye, nûçeya ku normal herkes pê dizane em ji wara bibêjim paşê jî ez ê cih bidim hin şîroveyan. Nêçîrvan Barzanî piştî 6 mehan carekê din çû Enqerê çû serdana Tayyip Erdoğan. Barzanî pêşî li Enqerê bi Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fidan û Serokê Teşkîlata Îstixbaratê ya Dewleta Tirkiye Mête İbrahim Kalın re civiya. Piştî vê civînê hevdîtina Nêçîrvan Barzanî û Tayyip Erdoğan dest pê kir.
Rojnameger amberi zaman iddia kir ku Nêçîrvan Barzanî dikare navbera fermandarê Qesedê Mazlûm Abdî û Tirkiye xweş bike. Amberî zamanê li ser hesabê xwe X'ê wiha nivîsiye. Nêçîrvan Barzanî hewl dide navbera beryana ha hewl dabû navbera fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî û dewleta Tirkiye xweş bike lê ji ber helwesta tund ya aliyê Tirkiye nekarî bi ser bikeve. Vê carî jî rewş gelekî cuda ye dibe ku diyalogekî nû dest pê bike di navbera Tirkiye û Qesedê de. Ka em binêrin li ser vê yekê em dikarin wisa bibêjin eger dewleta Tirkiye bixwaze bi Qesedê re bi Mazlûm Abdî re bikeve diyalogê her wiha yani mirovê ku bikaribe tekilî çê bike em dizanin ne Nêçîrvan Barzanî ye. Ji ber ku Nêçîrvan Barzanî rast bi Qesedê re tekiliye wî tune, bi Mazlûm Abdî re tekiliye wî tune. Dewleta Tirkiye pir baş dizane hem bi rêya Dem Partî û hem bi rêya siyasetmedarên cuda hem bi rêya Bafıl Talebanî dikare tekiliyekî pir xweş çê bike bi Qesedê re. Ya jî eger hevalbendên dewleta Tirkiye hene di nava NATOyê de ku niha Qesedê jî yek ji aliyên NATOyê ye di tekoşîna li hember Daişê de pir baş dikarin bi rêya Amerîkayê jî hevdîtinekî pêkbînin bi Qesedê re. Ji ber vê yekê yani Nêçîrvan Barzanî navbênkarekî pir îdeal nine ji bo diyaloga bi Mazlûm Abdî re. Tabî ki divê mirov hevdîtinê pêkbîne. Niha herema dibin kontrola Qesedê de Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriyê qismekî mezin sînorê dewleta Tirkiye ne divê diyalog hebe, mirov bide bistîne reyên ticaretê vê bike, deryan vê bike, îcab bike mirov sînora rabike, ev tiştê başin. Diyalog divê hebe, mirov divê ret neke, her tiştî jî mirov ret neke, lê wextê ku Tirkiye bi armanca qirkirinê, bi armanca şerê taybet bixwaze diyalogê pêkbîne, bi armanca teslîmgirtinê bixwaze diyalogê pêkbîne, wê demê mirov dibêje çi dibêje gotina Osman Baydemir mirov dibêje. Gotina Osman Baydemir xweş bû. Ez ne nabêjim. Tihat bîre ve gotina Osman Baydemir. İjar hevan da em meseleya Nêçîrvan Barzanî, armanca Nêçîrvan Barzanî ya jî armanca Tayyip Erdogan ya dawetkirina Nêçîrvan Barzanî em ji nêz vehîm bibin. Ez ê bidomînim. Diyaloga bi Mazlûm Abdî re me got Nêçîrvan Barzanî mirovê dawî ye ku karibe diyalogê pêkbîne çünkü ji xwe bi xwe pêşî divê diyalogê pêkbîne. Serokatî Herêma Kurdistanê jî li ser serdana Nêçîrvan Barzanî ya Enqerê daxuyaniyek belav kir, pêşî em cih bidin daxuyaniya wan paşê em ê şîrove bikin. Serokatî di daxuyaniyê de ragihand ku her du aliyan teqezî li ser bi pêşxistina pêwendiyên Tirkiye yên bi Iraq û Herêma Kurdistanê re bi taybetî duwarê aborî de kiriye. Em viya bawer nakin çünkü tam divê hengameyê de tam di arîfeya hilbijartinan de hilbijartina remaya 4 roj Dorat bir serokekî heremê davet dikî ji bo meselên aboriyê û tekiliya û nizamçı hemî dereve tiştekî wisa dibe normal piştî hilbijartinan eger were hilbijartin ji nû ve weke serokê herêmê tabî mirov bank dike mirov davet dike hem pîroz dike û hevdîtina mirov dikare bide dest pêkirin. Lê divan şertan de piştî 4 rojê din 5 rojê din hilbijartin pêk tê aqobeta Nêçîrvan Barzanî hê nediyare ew ê were hilbijartin neyê hilbijartin Dorat bir bu meselên aborî ji ber tekiliyên Iraq û Herêma Kurdistanê nîqaş bikî û bang lê dikî ev em bawer nakin tiştekî wisa tune ye ama nivîsîne normal e ev daxuyaniyên fermî ne ya mühim piş perdê de çi qewmî ye. Li ser zêdekirina asta danûstandinên bazirganî derfetên kar sermayeguzariyên Tirkiye yên li herêmên cuda yên Iraq û Herêmên Kurdistanê guftûgû hatine çêkirin li Enqereyê. Di daxuyanî de hate destnîşankirin Serokkomarê Tirkiye teqesî li ser berdewamiya hevkariyên welatê xwe yên bi Iraq û Herêma Kurdistanê re kiriye. Amadehî daxwaza sektora taybet ya ji bo kar li herêmên cuda duwarên cuda de nîşan daye. Yek ji mijarên hevdîtinê jî rewşa ewlehiya herêmê bû. Erê ev rast e. Rewşa ewlehiya herêmê yan jî rewşa têkbirina herêmê ev mijara serekeya Tayyip Erdoganê bi Nêçîrvan Barzanî re guftûgû kiriye em vê bawer dikin.
دبشکی دنیا هفدیتنه ده هر دو آلیان دلگرانی خیال سراوش آلوز یا روجات نوین گف مترسی انجام محتمل این سر هرم آنی نزمان اف مجارجی راسته چیه؟ ایریشن اسرائیلی یل سر لبنانه، ایریشن سر سوریه، ایریشن سر غزه، یعنی این سر ایران. نه اسرائیل بلاو دبه، گله کرم دخبن کنترل خو. امریکا اسکر شاند هرمه، سیستم پاراستان هوایی شاندی اسرائیل شر گرده به. طایب اردوغان ادی وقت تدبیر دخوازه به هرمه را بکه و دیالوگی یک جوان دیالوگی به نیچیوان بارزانی رایه. که من درون وکیدن به نیچیوان بارزانی را چه دخوازه گفتگو بکه evji mühime. Hevanno. Her du aliyan her wiha pêwendiyên Hewlêr û Bexdayê projeya rêya bi pêşketinê pêwendiyên Iraq û Herêma Kurdistanê yên bi welatên herêmê re metirsiya terorê şerê li dijî Daişê gotûbêj kirin. Ya ew şerê li dijî Daişê dev jê berdin. Hûn li ku Daîş li ku. Hûn bavê Daişê ne. Ez ji bo dewleta Tirkiye dibêjim. İja tekuşîna li dijî Daişê dev ji van virra berdin. Niha hevanno. Qenaata min çi ye? Ez di wê qenaatê de me ku Tayyip Erdogan ji bo ku rapora hilbijartinan ji Nêçîrvan Barzanî bigire bang lê kiriye were guftugû bike. Tabî ev yek ji mijaran e. Rapora hilbijartinan çi ye? Jêra dibêje ey Nêçîrvan Barzanî sibê du sibe pênc rojî din li welatê we hilbijartin heye li herêma we ka tu yê bi ser kevî tu yê bi ser nekevî. Partiya we bi ser nekeve hûn ê kîjan tedbîran bigirin? Eger bi ser bikeve tekilî me wê çawa be? Eğer İsrail erişeme bike, eğer lehereme Kurdistan'daki serbuha çebibe, eme kîjan tedbîran bigirin. Hevleste ku eme bigirin, hun veke pedeke, hunê çawa têda cih bigirin, hunê çawa pişkirî bidin me. Ji ber vê yekê, mijara hilbijartinan yek meseleyên esasî yên guftugûyên di navbera Tayyip Erdogan û Nêçîrvan Barzanî de ye li Enqerê. Baş e? û eğer bi ser bikevin jî, hunê çawa karibin hakîmiyeta herêmê di destê xwe de bigirin. Yenekê têk bibin, qandîlê vala bikin, gundê ku medaya vala kirin û çawa pêşî lê bigirin ku gundiyan wê derê bi cihî nekin. Çünkü armanca dewleta Tirkiye ew e di nava vî şerê CMA cîhanê de zêdetir erd dagir bike. Erdên Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê. Çiqaş desta tê dagir bike ji ber ku erdê ku were dagirkirin zû bi zû ji destê xwe dernaxe. Ancak Kurdistan'daki serbuha jaliyê qada navnetewî de eger were îlan kirin, dewleta Tirkiye wê demê mecbûr e derkeve. Di encama ambargoyê de helweşîna civakî de zexta hêzên navnetewî de dewleta Tirkiye mecbûr e ew Kurdistana ku hatiye parvekirin jê vekişe. Niha vîdeoyekî heye rojnamevanekî Tirk, rojnamevanekî AKP'yî de axife. Ew şîrovê ku min kiribûn di vîdeoyên beriya niha da du sê roj berê min pir cara şîrovê kiriye li ser meseleya aqubeta Kurdistanê. Ez gotinê wî rojnamevanê bu dim godarî kirin hûn ê binêrin di navbera axaftina min şîrovê min û yê wî de paralelek heye. Kam hema ez anha bidim godarî kirin bila wext nekeve navberê. Ka ez anha bidim godarî kirin ji bo ew ku be. Türkiye'nin Kürtlerini kimseye bırakmayız. Şimdi geldiğimiz nokta burası. Yani benim görebildiğim. Orta Doğu değişecek. Orta Doğu'nun haritası değişecek. Bu coğrafyada tekrar haritalar çizecek. Ve bu coğrafyada haritalar çizilirken de hesabın birisi bizden de toprak alınarak, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden de toprak alınarak bir Kürdistan devleti kurulacak. Amerika'nın ve Avrupa Birliği'nin desteklediği hedef nokta bu. Bu çok uzun zamandır bilinmiş. Yani 4 parçalı Kürdistan var deniyor ve bu 4 burada bizim Kürtlerimiz ne yapacak? Veya bizim Kürtlerimizde ne yapacağız? Bu tartışma konusu bu. Yani Bahçeli'nin de altını çizdiği, ısrarla çizdiği mesele bu. Şimdi bizim Kürtlerimiz meselesi çok değerli. Bakın Barzani referandum sürecini yaşadı ve erteledi o referandumu ve Türkiye...
Ji bo hevalê ku Tirkî nizanin, ez bawer dikim piraniya we Tirkî baş dizanin, lê dîsa jî ez wergerînim. Ev camêr bi navê Hasan Öztürk rêveberê Ülke TV'ye, televizyona AKP'ye dibêje Amerîkayê biryar girtiye li rojhata navîn Kurdistanek serbixwe mezin ava bike. Heta niha du perçê azad bûne. Behsa Rojavayê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê dike. Beşa din dibe İranê, başê jî dortê Tirkiye. Perçeyên Kurdistanê ê Tirkiye jî dibe tevlî dikin, Kurdistanekî mezin ava dikin, dibe ev qirar hatiye girtin, biryar hatiye girtin. Em dibe niha bi Kurdê xwe re çawa muamele bikin. û behsa wê dike niha ji ber vê ketine nava tirs û panîkê û meseleya Devlet Bahçelî jî dibe ev e. Binêrin. Ez nekevim naberê û car dilê guderêkin. Şimdi burada bizim Kürtlerimiz ne yapacak? Veya biz bizim Kürtlerimizde ne yapacağız? Bu tartışma konusu bu. Yani Bahçeli'nin de altını çizdiği, ısrarla çizdiği mesele bu. Şimdi bizim Kürtlerimiz meselesi çok değerli. Bakın Barzani referandum sürecini yaşadı ve erteledi o referandumu ve Türkiye'nin ve İran'ın baskılamasıyla yaptı bunu. Mesela orada bir süreç yaşandı. O sürecin çok daha büyüğü Türkiye'ye dayatılabilir. Şimdi burada da Bahçeli, Sayın Bahçeli ön alıyor. Görüyorum diyor. Bunu görüyorum ve burada gelin bizim Kürtlerimiz ve biz, yani bu memleketin hepimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin üniter yapısını koruyarak demokratikleşelim ve sorunlarını çözelim, yekpare kalalım. Meselenin özü bu. Evet. Bunu uzun uzun konuşacağız, tartışacağız. Doğru. Bazen kavga edeceğiz ama bunu çözmezsek maalesef bizi çözecekler. Evet. Hat femkirin yani dibe em eğer çareser nekin em çareser bin. Yani çareser de mana çözülme. Eğer em mesele hal nekin evime hal bikin. Böyle manada dibêje. İja dibe ew hewldana Devlet Bahçeli ew ku dixwaze bi Kurdan bike ve diyalogê ji bo demokratik bûna Tirkiye. Tayyip Devlet Bahçeli beriya salan ez biyatim cevalê xwe re dibêjim Devlet Bahçeli beriya salan ji Yeketiya Avrupayê re tiştekî pir balkêş gotibû. Hûn pêvajiyekî tevlîbûna Yeketiya Avrupayê heye ji Tirkiye dixwazin dibe eger hûn bixwazin tevlî Yeketiya Avrupayê bibin dibe hûn van şertê me pêk bînin. Şert çi ne? Şertên demokratik bûnê ye. Yani ji bo başiya we em dibêjin. Ji xwe re demokrat bin, mîna însan bin, welatê xwe sererast bikin, aboriya xwe sererast bikin, bi hemwelatiyê xwe re, bi Kurd re, Ereb re, kîl welatê we ye pê re bidin bistînin, di nava aştiyê de aram bin, em we bigirin nava Yeketiya Avrupayê xilas. Êdî bê vîze hûn diçin tên, êdî mesela we aboriyê xilas dibe, pirsgirêkê we bi Kurdan re xilas dibin, hûn dibin wekhev pir xweş dibe. Devlet Bahçeli çi bersiv bide baş e? Ey Avrupa dibe. Aha dibe sibê dusbe em bûn demokrat. Aha sibê dusbe me hemî şertên demokratik bûnê anî cî û welatê me bû welatekî demokrat. Eger hûn me negirin nava xwe wê çawa be? Yani em dibin demokrat eger hûn me negire Yeketiya Avrupayê mala me xira dibe. Yani me bîla sebeb demokrasî pêkaniye. Weke dijminê xwe dibîne. Demokrasiye. Devlet Bahçeli ew Devlet Bahçeliye îja niha agir bin de dikele ketiye panîkê ka em çawa bikin bi Kurdê xwe re li hev werin îja nizane. İja esalet li cem tune, îja qaba, eşk, îja zimanekî pîs qirêj bikartîne. Rêberê Kurdan weke terorîst îtham dike. Yani zimanekî wanê dîplomatîk tune, ji mirovahiyê para xwe negirtine. Yani hitabet tune li cem wan, esalet tune li cem wan. Me basa esaletê kir. Ez pêşniyaz li we dikim ji kerema xwe re binêrin. Di beşa vîdeoyê de 12 dakika bir videoyekî amade kiriye bi Seyda Bedrettin Canım Anare 12 dakika ew montaj kiriye yani beşekî pir kin ne. Ez nabêjim videoya dirêj temaşe bikin û dikarîn wî jî temaşe bikin ama têde behsa esalet firqiya di şer de ehlaq bi exlaqê şer de firqiya Kurd, Türk û Ereba. Di şer de Kurd çawa tev digerin esaleta wan binêrin. Türk çawa tev digerin, Ereb çawa tev digerin. Ta ji avabûna Dewleta İslamê vir ve. Ez pêşniyaz dikim wê videoyê temaşe bikin
امشخوره حقیقتا راستیه خو راستیه ملت خو ام بینن ببینن tabi rastiye milletime hunzanın ahlakı kurda dışarıda de klame şakro da jî cihdigirin û de Pirtûkên berê de jî hene. Mamosteler hevanno wekî din Nêçîrvan Barzanî ji bo çi çûye Tirkiye em bidomînin. Yani ev mixwast ez we bidim godêrkin ev rojnamevanê AKP'yî gotinê min ez hefteyekê dibêjim teyîd dike. Wekî din ji bo çi çûye pozisyona dewleta Tirkiye di şer da. Tayyip Erdoğan ve ji Nêçîrvan Barzanî re bibêje bak arkadaş. İsrail di şerekî wisa de ye em weke dewlet dikevin nava vê pozisyonê. Em mecburin ji bo selahiyeta xwe, ji bo pêşeroja xwe em li hember Rojavayê Kurdistanê şer bikin. Çünkü em xuya dibe rêveberên Kurdan, bi taybetî rêveberên PKK xwe pir nêzê van daxuyaniyên dawî yên AKP û MHP nakin. Bawerî pê nayînin û şertê wan ê pir giran heye. Xwe nêz nakin. Niha ez ê cih bidim daxuyaniya Murat Karasu. Îja dewleta Tirkiye ji Nêçîrvan Barzanî re dibêje pozisyona ku em weke dewlet digirin tu çi qas li cem cî digirî. Yani eger em Rojavayê Kurdistanê dagir bikin pozisyona te wê çawa be. Helbesta te tê wê çawa be. Em ê bikevin heremên parastinê yên medyayê qismekî mezin ê Başûrê Kurdistanê ye bi taybetî Behdînanê em ê bigirin em belkî em heta Musul Kerkûkê biçin tu amadeyî bi me re tev bigerî. Sibê du sibê Amerîkî werin gel we werin cem we bibêjin ey Kurdino ey pedeke werin bi yenekê re bi PKK re bi Qesedê re kî dibe PYD re bibin yek projeya Kurdistanê de cih bigirin tu weke pedeke dikevî nava helwestekî çawa. Dewleta Tirk niha ji Nêçîrvan Barzanî re vana dibêje. Van pirsan jê dike. Yani helwesta Nêçîrvan Barzanî di pîvê. Îjar di vê derê de em fiq dikin ku dewleta Tirkiye ne xwedî stratejiyekê demdirêje. Mesela ana panika ku ketiye navê pir zû da pêş de fiq nekiriye. Nû ketiye navê. Eger fiq kiriba mesela 10 sal berê 5 sal berê fiq kiriba tedbirê xwe digirt Selahaddin Demirtaş nedixist zîndanê hatta çend meh berê wextê ku mehkemeya Selahaddin Demirtaş û hevalê wî çêbû qet nebe ceza li wan nedibirî binêre. Ceza li wan nedibirî. Hemî nîşan dide ku istihbarata dewleta Tirkiye tek çûye. Wezareta Karê Derve ya dewleta Tirkiye kar nake. Hikûmeta AKP MHP pêşerojê nabînin, analîz nakin, siyasetmedarê wan tamamen hemaset, slogan. Li ser vî ava bîye teoriya wan. Yani nabînin rastiyê eger Brîtana bi Kurdan re pêş de diketin têkiliyê wisa nedanîn ecelê. Wekî din têkiliye ku Amerîka niha bi tevgera Kurd re pêş xistiye li rojheta navîn. Amerîka niha di nava têkiliyekê pir balkêş de ye ne tenê bi Qesedê re bi derdorên pir cuda ê Kurdan re jî û heta bi Qandîlê re jî berê de jî ji xwe di nava têkiliyê de ye ew jî hevû du di pîvên ka di projeyên pêşerojê de kî çawa dikare rol bigire kî çawa dikare helbesta xwe nîşan bide. Di vê derê de xuyaya istihbarata dewleta Tirkiye kêm e. Yani Amerika di derbarê hevdîtinê xwe de wekî hevalbendekî NATOyê agahî nade istihbarata dewleta Tirkiye. Kêm e istihbarata wan. Tayyip Erdoğan hewcê Nêçîrvan Barzanî bîye. Aniha divan hevdîtinan da jê re dibêje arkadaş ka ji me re bêje ya Amerîka tê heremê bi PKK re hevdîtinan pêk tîne bi Qesedê re hevdîtinan pêk tîne bi yenekê re di nava kîjan astêya hevdîtinê bi yenekê re di kîjan yani jî hevdîtinê wan di kîjan astê de ye. Çi axivîne plano projeyê wan çi ye ew jî ji Nêçîrvan Barzanî dixwazin hîn bibin. Yani ew qas zayıf ketiye istihbarata dewleta Tirkiye. Ji ber vê yekê em şane. Em şane.
دوی آلیه ده کرد بهتر سیاسی نه بهتر پیش روژه دبینن از دوی قناعت دامه ایجار مثلا تکیلیه که امریکا لروجات نوین پیشتخه به کردان را پیشتخه به تایبتی پکی کره دخوازن جپده که هم ببین اما د دستی پده که ده چقاس آگاهی هی از وین زانم امریکی چقاس آگاهی راست ددن پده که از وین زانم اما امریکا آنها دست پیکریه به همی آلی کردان را یک به یک رودنه هفدیتنام پکتینه پروژه روجات نوین به هر کسی را گفتگو که لی ترک نتیده جوین ناونتوی کوچه دبن ترکان دعوت ناکن او تر سواج بر بیه که نه در دور آوان دبیجن یا ام کی مگری که لکه خواه هیدا پارش بو بیه که آمده کربون وکه مخاطب چاره سریا دوزا کردی هیدا پار گرتنه یعنی کردی مجی هنه لدره که نوت بکن جوارا بیجم سبه دو سبه yani خویای رهبرین پکی خوانزی و پروژه نکن پروژه دولت ترکیه یا هفدیتنا سبه دو سبه دولت ترکیه و ببیجه بنرن مدستی خدریجی وکر و دستی مراد کر tabi desti valaya tiştektine yani teme bangin teslimun etiketene tişteki tüne yani de berdela destirici de tişteki nade kurda paşici despet ki erişe ser rojavay kursan etke erişe başvurdu ki uli kelekavi vake Kürt ki cihetigre hüda parvi cihebigre yani vake Hamas vake Hizbullah yani aynı mantıkla hüda parvi cihebigre evece Amerika devlet Türk ve Amerika rabı vece binere hun fitne fesadit khınava valatemin Kürdemin hemmin ne peki kirane kısme ki mezzin Kürdemin hem bimrane hem be hüda parirane em destur nadın ku axa Türkiye İro'in perçe bebe. Jberviye ki hüda pari amade kiran. Naba aynı mantıkı ve ki jiniçivan barzani raj dibejin. Dibejin sibe düsbe em bikevin nava helvese ki usa tu vake pedeke tu el cem cihbigriyan cin hegri soz bide. Bu dve çerçevede soz jiniçivan barzani digre. Ha pişti helbijartına rav çidbe en zanım. Biniren de helbijartına da jibir nekin kontroleki ciddi ya Ameriki heye leservan helbijartına. Heyeteki taybet ya Irakiyan amade biye jibu kuvan helbijartına bişopinen kontrol bikin. Yani sehtekari pirkiye medvan helbijartına de. İdi ki bir serdikeve hükmetek çevatı avakırın ezvini zanım. Emi pişti 5-6 rojedim bibinin ezvi roje başanaki taybet zindi çevikim. İjar hevanlo, ejehvali xora bejim. Tayyip Erdoğan Neçirvan Barzani dve çerçevede hevudu dibinin u hemmi tişte ku te gotin jî di çapemeniye de derewin yani abori mabori hemmi ne vakta biye vakta aboriye ne ma dve rawşa awqas bilezda lezginda agir dikele vakta aboriye na nuçeke jora peşkeş kim başıcı ne çindereki ezci dedim daxuyaniya Mustafa Karasu İro 16 Oktober'ye 16 Oktober çitine birave yani cotme 16 cotme he temaşabanın heja hevalin delal salvegera erişen Irak'ı yeni ser axa rızgarkır ya başvuru Kurdistan'e axa rızgarkır ya başvuru Kurdistan'e çiye anha nivi axa rızgarkır ya başvuru Kurdistan'e ketiye deste Irak'ı و قسمکی دن بهدین آنجی آنها کتیه دستی دولت ترکیه. ایرو 16 جتمه سالوگر ایرشن ایراقی مسر آخر ازگارکری یا باشور کردستانیه. ام بینه بیراوه و راجع چه بگو؟ yani çima devlete Irak'ı havca dit erişi ser van hereme rizgarkiri bike balikariya haşti şahbi. Dedema erişin Daiş'e de tebirave beriya 2017'dan Daesh eriş kiribu hatta berdegi hevleri cihatı bu hezen gerilla u peşmerge bubun yek behevra hevkari kiribun u van heremin jeşengale bigre hatta Kerkuk'e tamamen azat kiribun. Ev herem nedketin çarçoveye herema Kurdistan'e de desti Irak'da bun. Kontrol de desti Irak'da bun.
جبر کو عسکرین عراقی روین خسپارتن حتی بغداد او هرم کتن دستی داعشه هزین گریلا پیشمرگه جارا یکم هفکاری کرن به هورا پیشمرگین پدکی یعنی که فخناکه و دمی پدکی جی بانگل گریلا کر گوت ورن وقتی کونتنجیش کرم آخر دنبال دوه که دورن بلا ملت جسارت بگره جوه ولی مش دوه که وان روزان تلفنی میکرن گوتن داعش بری خدایا دوه که نهای ام پل پرتی خوا والیزی خوا کم دکن ام به عربیه بری خوا دن باکوری کردستانه ام دترسن کو سری ما و جن میوارن رواندن سری میواره جیکرن و که شنگاله و دمه بارزانی بانگلی گریلا کرد عربه شاند otobüs şant qandili gerila otobüsa swar bun hatin de nava duho kede xanişandan û hatin hevkarî kirin çi bû ew heremên dibin kontrola Daişê de ku berê di destî Iraqê de bû hemî rizgar kirin heta Kerkûkê çûn paşê jî pêvajoya ew ê dest pê kir pêvajoya referanduma Kurdistanê tiştekî xweş e Kurdistanekî serbixwe mirov ji milletê xwe bipirse arkadaş hevalno hûn Kurdistanekî serbixwe dixwazin ya naxwazin ê bi Xwedê pir xweş e milletê me jî sedî nod û sisê got em Kurdistanekî serbixwe û azad elbet dixwazin çi bû beriye ku tu vê pirsê bikî debatên dîplomatîk lazim in zemînek siyasî lazim e di qada navnetewî de zemînek aborî lazim e zemînek ewlekarî eskerî lazim e tu Kurdistanekî serbixwe ava bikî tu ê bi çi bijî tekiliyete bi Bexdayê re heta Bexda erê neke tu çawa dikarî Kurdistanekî serbixwe îlan bikî yan jî anket çê bikî referandum çê bikî nikarî Amerîka weke hêza sereke ya herêmê divê erê bike pêşî niha ne hevalên te erê dike ne Kurdên din erê dikin ne Amerîka û ne jî Iraq Türkiye şwa got ez ê te bixeniqînim Türkiye got ez ê mala te xirab bikim ez ê ambargo dayînim ser wê derê ez ê te birçîşa bikujim Tayyip Erdogan bi xwe gotiviye ji Mesûd Barzanî re û piçûk xist gotinên herî xirab çêra got ez naxwazim vê derê dubarê bikim yani mirovekî pir zêde alçaxî kir Tayyip Erdogan çi bû piştî referandumê Iraq heştê şehbî anî da keleka xwe êrişê ser Kerkûkê kirin hemî heremên ku hatibûn azadkirin ji Daişê ji nû ve bi dest xist heta heremên perçeyên Kurdistanê jî bi dest xist sedî pêncî û yekê axa Kurdistanê tamamen girt anha dibin kontrola Iraqê de ye ji ber vê yekê tê gotin zirara ku referanduma Kurdistanê daye Kurdistanê gelekî mezin e mixwast ez îro vê yekê bînim bîroya we roja 16 cotmê hêbû dewleta Iraqê ew dewleta Iraqê aniha xwe weke dostê Kurdan nîşan dide bêbext e xayîn e Daîş êriş dike direvin cî tune bikevînê û paşê jî Kurd dema azad dikin tên ji Kurdan digirin çünkü rûyê nerm ê Kurdan dizanin esaleta Kurdan dizanin di vê derê de bêbextin îjan ha herema behedî nanê em dibînin dîmentên berdestê me dilê me dişewite gundiyê me nikarin bikevin gundê xwe eskerên dewleta Tirkiye ketine wan gundan pedeke êdî ji tirsa xwe ye êdî bi hevkariya xwe ye êdî mecbûr maye wan gundan teslîmê artêşa Tirk kiriye û gundiyê me niha perîşanin nikar bikev gundê xwe û di van rewşan de jî Nêçîrvan Barzanî ew ê li Enqerê çi ji Tayyip re bêje ez nizanim ez nizanim û merov nikare di van şertan de biçe û destê Tayyip Erdogan bigire û bikene mîne ku tiştekî nebe û hevdîtinên dîplomatîk pêktînî û serokê du dewletan ne wisa serokê du dewleta tune el wê derê heremeke dagirkirî heye ciyekî heye terör pêkite zulm pêkite zalim mağdur hewû du dibînin îja hevalê me radibin dibên Nêçîrvan Barzanî wextê ku bi Tayyip Erdogan re rûniştiye ala Kurdistanê nedaye pişxwe daye pişxwe niza ya vaya pir mühim e ya aş çûye
hûn li pey çemçeqûnê ketine. Axa behdînanê komple ketiye destê artêşa Tirkiye hatiye dagirkirin û hûn dibêjin Tayyip Erdogan ala Kurdistanê nedaye pişxwe nizanim daye pişt Nêçîrvan nedaye pişt Nêçîrvan. Pir mühim e ya. Dikarî bu weke sembolîk daniye jî. Bu zamanê xwe de danî jî. Ne mühim go nedin van tiştên sembolîk. A mühim esas tiştekî dine. Hevan no eserê we neîşinim ez daxuyaniya Mustafa Karasu bixwînim ji were. Madem hûn komîser hebûne binêrin hevan no. Slava Baxçelî bi armanca şarê taybet e dibêje Mustafa Karasu. Endamê Konseya Revebera Keçekî Mustafa Karasu got zihniyeta AKP MHP nikare vê pirsgirêkê çareser bike. Eger çareseriya pirsgirêka Kurd û aştiya bi Kurdan re dixwazin wê demê bila gavên ku wê ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd bavêjin eşkere bikin. Gavê ku davêjin eşkere bikin. Projeyê xwe eşkere bikin dibêje Mustafa Karasu. Kurd dikarin bibêjin ev lîstikek e. Polîtîkayên hey li holê ne. Heta ku ev polîtîka neyne guhertin em nabin perçeyekê vê lîstikê. Yani Kurd divê wisa bibêjin. Siyaseta îro ya qirkirinê ya dewleta Tirkiye heta neguhere li ber çavan neguhere tu bangekî we bikirî tu tiştekî naye. Fasafîs we vala ye. Hikûmeta AKP MHP ji bo ku gelê Kurd ji tekoşînê dûr bixe. Ji bo polîtîkaya qirkirinê a li ser Kurdan hêsantir bike gavekî wisa davêje. Dixwaze serê gelê Kurd tevlihev bike. Dixwaze tekoşîna azadiyê gelê Kurd qels bike. Bi gotina dijî pekekê derbikevin lêstokek xistine meriyetê. Li İmraliyê tecîta giran ab hezaran tecîtekî giran heye bi hezaran siyasetmedar hene girtîne zext li ser çand û kültûra Kurdî heye dibêje Mustafa Karasu. Heta ku ev rewş neyê guhertin çawa mirov dikare çareseriya pirsgirêka Kurd dayne pêşî. Li her derê cîhanê di pirsgirêkên bi vî rengî de hêzên çep yên ji xwe re dibêjin sosyal demokrat nêzîkatiyên erênî nîşan didin. Divê neyî bîr kirin ku desthilatariya AKP MHP hikûmetekî şerê taybet e. Tenê yek armancekî MHP heye ew jî qedandina Kurdan e. Ittifaqa faşîstî AKP MHP ji bo Dem Partî û qada siyasiya demokratîk kemîn daniye. Wê bang li Dem Partiyê bikin. Tiştê ku Dem Partî wê qebûl neke lê ferz bikin. Dema ku Dem Partî û hêzên demokratîk gotinê wan nekin jî ew ê sibê rabin bibêjin me destê xwe di rêjê Dem Partiyê kir, me qad vekir, me derfet imkan dawa, me siyaseta demokratîk da pêşiya wan lê bersiv nedan. Lewma çi bikin? Dewleta Tirkiye wê êrişên xwe li ser her derê Kurdistanê zêdetir bike. Lîstika ku danîne wiha xuya dike. Ku Erdogan li ser pirsgirêka rojnamevanekî jê pirsî bû, rojnamevan çi jê pirsî bû, di vê pêvajiyê de hûn ê çi gavan bavêjin? Gavê ku hûn bavêjin hene? Bê ku tu gav bêne avêtin ev pêvajo wê were domandin. Yani binêre Tayyip Erdogan wextê ku pirsekî digre ji rojnamevanekî bersiv nade, ji rojnamevan re dibêje tu bersiva xwe bidê. Texmîna te çawa ye? Rojnamevan jî dibêje Xwedê ez çi bêjim? Bê ku tu gav warin avêtin ev pêvajo wê were domandin. Tayyip Erdogan serê xwe dihecîne dibêje te bersiva rast da. Yani tu gavekî bavêjin tune ye. Rastiya Kurdan qebûl nakin. Mafê netewîyê Kurdan qebûl nakin. Elbet divê hêzên demokrasî yên Kurd bibêjin em ji bo çareseriyê amade ne. Lê di serî de rakirina tecîta li İmraliyê paqijiya wan rêyan bikin. Em ji xwe partiyên Tirkiye ne bi çareserkirina pirsgirêka Kurd demokratîkbûna Tirkiye em dixwazin. Yani Dem Partî dikare bibêje eger hûn ciddî ne divê meselê de ji bo ku hûn bikaribin rê vekin pêşî tecîta li İmraliyê rakin Rêzdar Öcalan bila were nava civakê ji bo rêvebe ku em bikaribin nîqaş bikin. Yani ev nabe weke şertê lehev hatinê. Ev dikare bibe tenê şertê vekirina rêya çareseriyê.
û divê dem partî dikare bibêje ya arkadaş xwe em partiyekî Tirkiyeyê ne ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd ya birêyên demokratîk ji xwe pîlan û projeyê me hene ji ber vê yekê em ava bûne bêguman heta gavên diyar kirine neyne avêtin divê helwest û tekoşîna xwe ya li dijî desthilatariya AKP MHP bidomînin. Bi vî rengî divê lîstoka AKP MHP eşkere bikin. Yani hûn gavên berbiçav projeyên berbiçav datînin pêşî AKP MHP kirin nekirin lîstoka wan xira dibe. Bila sibê dûspêneyên we sûcdar nekin di wê maneyê de dibêje. Dewlet Bahçeli beriya rojekê her cure heqaretê li CHP û Özgür Özel kiribû di vekirina meclîsê de ji Özgür Özel re gotiye ev tiştên me gotiye li gorî pêwîstiya siyasetê ye dilê xwe negirin. Vaya rastiya siyaseta Tirkiye ev e. Taybetmendiye herî bingehîn ya şerê taybet jî ev e. Yani xapandina gele. Tiştek ku eşkere dibêjin ji bo xapandina gele. Dewlet Bahçeli di şexsê xwe de eşkere kir ka siyasetmedarekî Tirk çi ye? Siyaseta xapandina gele. Gotinekî tu jê ama xweş e. Silava Dewlet Bahçeli jî li gorî pêwîstiya şerê taybet e. Bi vî aliyê xwe ve eger hin kes hewl bidin tiştekî erênî tiştekî pozîtîf ji gotin û helwesta Dewlet Bahçeli derbixin xuya ye van kesan ji rastiya dewleta Tirkiye ji polîtîkaya qirkirine ya Kurdan tiştekî fehm nekirine. Hin kesên ku tiştên pozîtîf jê hêvî bikin ji vê helwesta Tayyip Erdogan û Dewlet Bahçeli xuya ye ji siyasetê fehm nekirine. Halbuki divê polîtîkaya bingehîn ya dewleta Tirkiye hê jî didome. Çi ye polîtîkaya bingehîn ya dewleta Tirkiye? Polîtîkaya qirkirina Kurdan e dibêje Mustafa Karasu. Yani hewce dike merûv şîrove bike ev jî nîşan dide ku aliyên PKK bawerî bi vê projê nayînin. Xwenêz nakin û mîna ku tiştekî nebû be hereket dikin plan û projeyê xwe amade kirine reyên alternatîf hene li rojhata nevîn û li ser Tirkiye jî hesaba nakin. Baş e û mesela yani di gotinê Mustafa Karasu de tiştekî mirov dikare jê derbixe heta ku mafên netewî ê Kurda neyê qebûl kirin hemî tiştên din fasafî sone. Mesela berdana girtiyan berdana Rêzdar Öcalan rakirina tejîta li ser wî hemî ji bo vekirina rêyekî ye. Yani ev daxuyaniyekî gelekî balkêş e. Pêşî ji bo ku rêya hevdîtinan vebe hemî girtiyên li zîndana divê tu serbest berdî. Rêzdar Öcalan jî di nav da. Başê were ser maseyê xwe nîqaş kin. Ka heqê Kurdan çi ye? Bi kîjan sebebî PKK ava bû? Bi kîjan sebebî PKK derket serê çi ye? Dawa PKK çi ye? Ji bo ku PKK ji serê çi ye pêya were nava siyaseta li nava bajaran divê sebebê ku ji ber wê çûne serê çi ye ew sebeb ji holê werin rakirin. Bawer dikim hat femkirin. Niha jî ez cih bidim bangên we, daxuyaniyên we, mesajên we. Ka Mehmet Kanıt çi dibêjî? Mahmud Baxsiyê Nemir xeberek meşhûr hebû digot eger Atatürk rabiye li Amedê dewleta Tirk bi xwedê xwendin nûksandeya kurmancî pêş ketiye hevalno. Hevalekî ez wextê dibîm yoldaşlar pir hez nake nefret dike ji gotina yoldaşlar. Ama ji bo ez ê wan dibêjim yoldaşlar. Ya ez çi bêjim ji we? Çi bêjim ji we?
باشه پر کیف خوش بمیرو 777 مساج و هنه از دخونیم به ایوار از دخونیم پشتی برنامه اون هر بن مالا و آواز خاطر جو بخوازم که از پیشی نوچین داوی بنرم هوانو از پیشی نوچین داوی بنرم جانا دقیق داوی هنه اون زانن دقیق داوی اگر هبن قنبه ام جوان پارا خواه بگرن تشتی که مجبیر کربن هبن اجوره بیجم یا گلک داخیانی هنه لسر نیچیروان بارزانی هفدیتنا وی اما پرانی روشنمگرین ترکن از ناخوازم جیه بدم وان باشه هاتنا نیچیروان بارزانی ترکی شروعات کن روشنمگرین ترک که ده آنفه ده چهه ایمن نه ده چاپکانی من این نوچه هنه از چاپمنی اوروپی دگرم یا انگلیزی جی فرانسی جی نه شرط پر حسام بونه وزانن مرو بدی ایجابنا که همی زمانه بزانه به تو کی جان چاپمنی بخوازی بی کی جان زمانه تو کاری پر به حسانی بدی ورگراندن یا جی ورگرنی جی فایده بگیری دوی نابره ده کردی جی گلکی پیش کتیه ده زمان سوسیال مدیه ده کردی پیش کتیه نه مثلا تو یوتیوب کی وقت گودار دکی به چینی بجی او بریده کردی دنویسینه و همیشه پر راست نویسینه پر خوش تفهم کردن لی نها اخابتنه کو از دکم کردی به زمانه که دن نای ورگراندم پروبلم دوی داره ده متجربان مخواست به زمان انگلیزی و فرانسی به زمان درجی بنیده وره نویساندن لی گوگل هن نگیشته وی آستی یعنی یوتیوب نگیشته وی آستی که بکره به آخافتنا من ورگرنه زمان بیانی اما زمان بیانی وردگرنه کرمانجی او حسانه بنیده دنویسینه و پر خوشه پر کیف مهات تمام از خاطر جواب بخوازم به هفیه روژین خوش آزاد سبی از بحثا چند کم جواره سبی جه روژاوه کردستانه اگر پیلانا مپیک به یک جه برپرسین هری مهم ای پرورده و تولی برنامه ببه بحثا پرورده روژاوه کردستانه بکه وزانم بریا چند روژان بسدان گنجین ما جوان ما درد چون یعنی مزوم بون جی یونیورسیته دیپلومه خواه گرتن ایدی هم دکارن ببین ماموسته دکارن ای اوقاتن دکارن اوقاتی بکن لروژاوه کردستانه و از بارد کم دوان شرطان ده دیپلومه وان و اروپایی ور ناس کرن یعنی کیجان دولتی که اروپی دکاره بیجه تل لروژاوه کردستانه خواندیه از دیپلومات ناس ناکم نه از بارد کم او ناس کن یعنی سوریه ناس ناکه جهنمان کریه ترکیه ناس ناکه جهنمان کریه اما او که چو خورتن ما ای مزدوم بونه جی یونیورسیته ده بشین جدا ده ده فاکولتین جدا ده او بکاربن هم لباشور کردستانه هم جی روژاوه کردستانه خباته خواه بدومینن هم واکه ماموسته هم جی واکه کیجان پیشه دبن بلا ببن و تب جی پیشکتیه تب گلکی پیشکتیه لروژاوه کردستانه سبی ازی به میوانی خوره وانتشتانا باخفم و پرسانجه بکم اگر پروبلم پرسکرک در نکه به چه دکم بکم بلا بده و به راج باش سلاف